Ji ber yê emrê me hatî sarê. Lê piştî bi qayûm û hemû şehredariyê Kurdistanê stendin û îrada gel teslîm stendin, li hemberî wê ji bo gel, ji bo pêşeroja gelê Kurd carek din me gotin em ê li îrada gelê xwe derkevin, ev siyaseta qayûm dimeşînin em li hemberî wê îrada gelê xwe derxin holê. Rastî jî em vê ya ka gelê Kurd dengê wî, îrada wî hat bindestkirin. Gel ji bo vê îrada xwe derkeve û em jî ji ber kê qayûm şandin şehredariyê me, em carek din bi gelê xwe re li hemberî vê siyaseta çewt, bêhiqûqî, Ev siyaseta li ser zilmê hatiye avakirin em li hemberî wê derkevin. Yanî ji ber vî awayî îro em berendam in. Carek din bi gelê xwe re ev siyaseta tê meşandin. Hemû dinya û gelê Kurd bibînin kî ev siyaseta îro li ser Kurda tê meşandin. Gelê Kurd bi vê siyasetê nerazî wî û nerazîbûna xwe jî bi dengê xwe û bi îrada xwe ew ê derxin pêş. Di sala din nava siyasetê de nin. Gelê Kurd me nas dike. Herêma Mêrdîn me baş nas dikin. Yanî ji ber vîya wî di siyasetê de ew kesêk wer naskirin, ew kesê di sala de ji bo gelê Kurd pêşeroja gel gelê Kurd xebat kiribe, gel rastî jî hurmetekê rê didin, baweriyakê pê tînin. Yanî ji ber vî awî di vê demê de me gotin daxwaziya gelê me ev e, em ê ji gorî daxwaziya gelê xwe bimeşin. Yanî ez vê bawer dikim ki gelê li îrada xwe xwedî derkevin. Yanî îro şehredarî şehredariya gel e. Lê gel nikan îro herin wan şehredariya. Hemû dora şehredariya kirinin wek qereqola, temam dora wê dorpêç kirinin. Ê gel vê çavê xwe dibîne. Ti xebat û xizmet jî nebûyî. Nikaribin xebata gorî dilê gel bikin. Bi dehndan kirinin hemû ew hundirê wê vala kirinin. Ew kesêk îro xebat bi mer dikirin giş hûn baş zanin îxrac kirinin. Ji ber vê ya wî siyasetekê dimeşînin. Lê em bawer in ki gelê me van tiştana hemû li ber çavê xwe re derbas dikin, van tiştana dibînin û ew ê li xwe xweyî derkevin. Dibêjin gelê ji hilbijartina berî vê ya bêtir dengê xwe û li partiya xwe, li siyaseta xwe, li azadiya xwe, li demokrasiyê xwedî derkevin.